Mûsa şer dîdinê ji gengê re destpêkê de. Dibê Xwedê bi min re got, vê feraid û vê gotin ez kê biwedim, ne bes manê wîn bibîsin, lê manê wîn çi bikin? Manê wîn pê bikin. Yonê vê feraid ew vê telîmat ê Xwedê kê biwedê, heger gi we bir û we dîno cem xwe mol û we pê nekir, fêdesiz e. Qet'an. Yanî Xwedê me zonê, Xwedê me însan nos dike, quwetê me jî nos dike û zeîfbînê me jî nos dike. Paşê dibêje, ti oyet, oyetê dudiyê ti temam bike, Divê ne bes wano wextê te vê feraid û vê tişt bir, vê şûrê Xwedê bi te re dibêje, tê şûrê gende hifz ke, feraidê gende û ne bes tê hifz ke, tu û kêvo û li wî te û kêvo û li wî li wî te û kîjo xiyara bes vê fetrê no kul eyyam heyatek. Manê çi? Likey tetul eyyamek. Ok. Yanî Mûsa bi milet re dibêje binirin. We berê vê Xwediya nos nedikir. We berê kî nos dikir? We bi Firewn re digot nonî me, ovê me bi me de û em ê di bin sultê te de bin. To em dimirin, em û qiçikê me. Heta sultê miletê Îsraîl ser qiçikê xwe tine bî. Xêr e, heger gi qiçik mezin dibî, Firewn jê re tiştek didî. Xêr e, menê sultê Firewn li ser ginde hebe û Xudan, ne Xudan kê bên qiçikê gindiya kê çi bikin? Kî kê we bibe? Firewn. Ez bo vikim. Erê, wîn min îbadet dikin, bes ez jî bi çavekî li we dinirim, wîn qiçikê min in, wîn miletê min in. Ji ber wê Xwedê bi Mûsa re dibêje, di oyetê yak, di du û sisê de, dibêje, Madem miletê min vê tişt dî, teamulatê min dî, hezkirinê min dî, gerek şorê min bieyşe. Û hezkirin, hezkirin bidûn tetbîq vala ye, bûş e. Ew wîn kê zanibin ez ji we hez dikim, çel sol ekê ho ji we hebe. Ne bes çel solî, wextê wîn di erdê mew'id kefin, di erdê ecer kefin. Wîn dixwazin wîn kê zanibin ez çû ji we hez dikim, wîn çel sol wînê li sehra bin, wîn mihtac tiştekî nabin. Ne wîn û ne qiçikê we be. Hezkirinek û emelî ye. Û tu here bixwînê, di xirûj de tu bixwînê, kesekî Xwedê çû bi milet re teamul kir. Heger gi tu gi tiştî bikê û hezkirin tê de tu nebê, gî boş e. Wew çi dil Xwedê ye. Ê em ewidî bîn illa tikê tişt bi zorê bikê. Bi zorê bikê bes milo elmuhim milo Xwedê ji me rozî bê. Di vi derê de Xwedê bi Mûsa re dibê. Heger gi kesekî nikonî ji hindir dilî xwe de û ji hindir nefsê xwe de û ji hindir quwetê xwe de nikonî bî ji min hez kiribû, nikonê tiştê din bikê. Nikonê tiştê din bike. Ji ber wê hir û heger gi tiştin heye di heyatê min de, meselen gunehîk heye di heyatê min de û ez dixwazim ez jê bi dûr kevim, xêr ez dixwazim ez jê bi dûr kevim, li eniya ji Xwedê hez dikim û ez zanim vê tişt ne li salhê min e, ez kê jê bi dûr kevim. Ne ez ji Xwedê ditirsim manê ez kê jê bi dûr kevim, no. Lenî Xwedê ji min hez dike. Lenî ez zanim hewa meslehetê min zan. Lenî ez zanim ez di çavê wî de law im. Xwedê ne li min sekinî heger ke ez şaş bikim û bibêje dîso, dîso tu ket wê ewê, dîso tu gêr bûyî. No, Xwedê ji min hez dike. Mûsa heger gi bovikê ji min hez nekir, tê li nîvê lêw nesekinê. Mûsa heger gi dêkê ji min hez nekir, tê li nîvê qîskê nesekinê. Xêr e, li enî ji ku de dest pê dike Mûsa? Ji dêk û bovkê de dest pê dike. Li enî qiçik, baba, mama, pîşêkên dî Xwedê ye. Qiçik nizanê hev misliman e, hev şîî ye, hev sunnî ye, hev mesîhî ye. Qiçik kê nos dike? Baba û mama. Di nirê baba û mama kê îbodet dikin maneta xwedî wan nefs wekî baba û mama ye. Wow. Heger gi baba û mama derin kinîsê û Yesu'a îbodet dikin û li mol maneta Yesu'a jî wekî wan. Sebebê pir eşxos ew şebîbê ew qiçik notên kinîsê sebebê baba û mama li mol û exes kî exes eşxosid mu'minîn û xuddam û vê kî û vê tişt borik pir mezin e li ser piyê me. Allah mehebê bes me hezkirin nedidî. Xwedê rehme ye bes me rehme di nav gêndiyê de nedidî. Nezafa min el îman me nezafê di nav xwe de nedidî. Xêr e? Şûr duxrî ye? A, şûr zêr e bes konî ye. Em nabînin. Ji ber wê heba qiçkê me fiil dibînin ji dengkirinê pûrtir. Û qiçkê me mesûliyê kê ne? Mesûliyê ixit Dilşan û yê kinîsê ne. Ne mesûliyê me ye. Okê binire. Oyet şeş, Litekun hazihil kelimat leti ana usike bihil yewm ala qelbike we qisha yanî deng ke, xeber de ji kê re? Ji qiçkê xwe re. Qiçkê me, qiçkê me mesûliyetê me ne, ne mesûliyetê keskî ne. Qiçkê me heftê giştekî rûkê tên kinîsê û saetkê ve û wê saeta jî dikûn pênci qiçik li derdorî gengê. Ekê çi bielime? Qiçkê me, qiçkê me ê cîl ê pîşê de tên. Hoş qiçkê xwe bin. Eger tu bî çiqo sol tu tê kinîsê û tu şorê Xwedê dibîsê û li wî te qîzê te no tê kinîsê, ez dixwazim ez te re bêjim ne dûrê wan e hew îxtiyar kin, dûrê te tu çi tu pêşê dikî.